Bi coş û heyecaneke mezin Komîteya Perwerdeya Herêma Efrînê şahiya dawiya sala xwendinê li dar xist. Di şahiyê de bawername li şagirt û xwendekarên Efrînê ku li Şehba penaber in, hatin belavkirin. Li gor komîteyê wan kanîbû perwerdeya zarokên penaber bi serkeftî biqedînin ku tevî hemû kêm derfetî û zehmetiyan sala xwendinê baş bû. Weke armanc me dixwest em xwendekarên di milê zanistî de xurt bikin, di milê exlaqî de xurt bikin, di milê şîwazê jiyanê de xurt bikin. Weke derûnî jî em ser wan bixebtin. Bi rastî vê yeka jî weke encam derket. Em ê hêdî gihîştin dawiya salê perwerda 2019 an. Êdî me şagirtên serkeftî xelat kirin. Weke hêvî jî dawî de ez dibêjim hêviya me ji bo vegera Efrînê xurt e. Li aliyekî din xwendekarên refa duwanzdehan ango sisiyê ya Amedayî di her du beşên wêjeyî û zanistî de dest bi ezmûnên bekalorya kirin ku piştî qedandina van ezmûnan biryara ew derbas xwendina bilind bibin. Lê ji ber ku li Şehba ne peymangeh û ne jî zanîngeh hene xwendekar bi fikar in. Em mecbûr dibin ku em biçin li xwendinê xwe em li Cizîrê dewam bikin, li herêma Cizîrê. Yanî ev yek jî yanî dihêle ku em wek welatiyên Efrînê yanî em wek koçberiyek din ji xwe re dipejirînin. Yanî carekê em ji Efrînê derketin em hatin li herêma Şehba em cih bûn. Carê didî em ê carek din ji herêma Şehba derkevin em biçin Cizîrê. Yanî em dîsa ji malbatê xwe dûr dikevin yanî em mirov tenê jiyan dike. Tiştekî din jî heye dibêjin û ge xwendekar pileyên baş bi ser nexe wê neşînin Cizîrê. Yanî ev jî pirsgirêk e ji bo me em ketine vê qiswetê û dibêjin eger hejmarê xwendekaran hejmarê xwendekaran Cizîrê pir e dibêjin em xwendekaran naşînin Cizîrê. Yanî mesela pir xwendekaran hene piraniyên xwendekaran here hene dixwazin biçin Cizîrê zanîngehê bixwînin. Yanî çixwa bê zanîngeh ne wekî paymengehê ye. Di vê derbarê de Serokê Komîteya Perwerdeyê Hamid Rustem da zanîn ku ew hewl didin peymangehan li Şehba vekin da ku xwendekarên nikanin herin Zanîngeha Rojava ya Cizîrê fêrbûna xwe li vê derê temam bikin. Rustem dûr projeya vekirina peymangehan ev agahî parve kirin. Peymangeh tê de babeti yano gerek me fêrkirinê de di perwerdê de gerek dibinî wek ziman û wêjeyê kurdî eve ne ê yano yekemî ne. Ê din fîzîye kîmye, ê din bîrkarî, riyadiyet, Coxrafya, dîrok. Hêjayî bibîrxistinê ye ku ji sala 2012 an de perwerde li Efrînê bi zimanê kurdî bi rê ve diçû. Her wiha Zanîngeha Efrînê hatibû vekirin. Lê piştî destdanîna Tirkiyê ser herêmê, xwendekar ji perwerdeya xwe dûr ketin ku paşeroja wan ne zelal e. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Şehba.